بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بيتا فقيه كبرى خاليه كبرى خاليه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي بخمل وروشه شيرين وخشه شيرين وخشه زمان كردي Amirim, kapı olması gerekenden 2 santim küçük. Ne yapacağız? Kapatıyoruz kursu. Mühürle. Bu kursun sorumlusu kim? Hevalayla Murat Karyan'ın bibêje ku berpirsiyarê vê kursê ez im. Lê ev kursa zimanê Kurdî ye. Li vir Kurdî tenê tê axaftin, Tirkî nayê axaftin. Ben hocanın söylediklerini size tercüme edeceğim. Türkçe konuşamıyorum. Tercüme edeyim. Hoca diyor ki buranın sorumlusu benim ve burası Kürtçe kursu ve biz burada Kürtçe konuşuruz. Hevalayla bibêje ku zanî Tirkî nebelê li kursa zimanê Kurdî çi masê Tirkî baxivin. Hoca diyor ki ben Türkçe biliyorum ama burası Kürtçe kursu ve biz burada Kürtçe konuşuruz. Kapı olması gerekenden 2 santim küçük. Bu yüzden kursu da kapatıyoruz. Mamasları burada. Belê hevalno em biçin em nikarin tiştekî bikin ji ber ku belge destê wan de heye. Mirza. Em neyve provokasyonê kam biçin. Tamam mı değil? Gırtına var. Ne gırtına? Hiç o ders çekmiyor. Em nikarin tiştekî bikin hevalno zagon goyriyo an tê nivîsan. Dem ders okulu çekin. Kam vê polekê bibînin hevalno. Em her pola kursek hevalekî min heye. Dimra di polê vala jî hene. Em her nûra dersa xwe bidolînin. Tiştek çağıran. Ji me re cih ne giringe. Ji bo polgirtinê destê wan da kazakeye. Belê hevalno heye em nikarin tiştekî bikin. Peki. Kan em biçin pola hevalekî min heye em biçin nûra. Ya mama sen ne çalış bedel yani? Hevalno demame tu neyi bile qedem ji dersa me neçe. Yazlık mı? Hani böyle mi? Ya tişnabe neyle provokasyonu? Emel çevrim, emel piştine deriye haber kan. Wallah dilê. Demiş böyle. Kan biçin hevalno. 2 santim ha? Hevali xalas. Tiştek çağıran. Neştagil ezêde wala. Em nikar tişkî. Sonra nereye koyduk ha?
Mamoste. Bele hevalno. Evler hoş ya. Pola me idu eve. Aballo, evli zamanı kurdu ya. Evci alfa yaptırdı. Mücavacım da kız. Hadi Yusuf. Terbiye. Terbiye. Tamam. Bele hevalno. Bana divara bakın. Kolomaya beri daha Zamanı kurdu. Zamanı maya. Şerini hoşa. Disa. Bele hevalno. Barışı baş. Kabire bile kalem bile. Çekil çekil. Ya mama sen Kerem ki. rasti apor hoştire. Ziftani ve sarbe havini jî germ keyf keyfa xwendekar abe. Kırmızı da ya. Ya ne yapayım? Ev derşine xerabe. Ev çi başı. Valla ben derece bir baş bu mamoste. Bele hevalno. Em çıpkın. Çima da hayır mamoste bir ders yapacak. Hevalno hon şi dizanin. Ev qedexe kirin li ser zimanê me ye. Ji ber ku kursa me qedexe dikin. Peki Mamoste, mama fevan heye ji bo deriyekî kursê bigirin? Belê hevalno, mafê wan heye. Ji ber ku zagon li gorî wan tê nivîsandin. Em jî dizanin ku ev zordestiya, ev qedexekirin li ser zimanê Kurdî ye. Ger ev kursa İngilîzî ba ya a Fransîzî ba ya, tişkî wisa nedibû. Ji ber vê yekê ew maf ew dixwe de dibînin. Ya Mamoste, Belê? ben çekmece var cana. Derkebe. Ya hoş da. Anni karın ne kadar eşkim ya. Keme vermen. Belê ev hekî bêtir başî pol li gorî pola me yî berê rintir e. Le Mamoste, o anni karın ne kadar eşkim. Mama sen baş ve xirab be yani. Bir kideri ben bir sen karab ve değil. Beni- Kurdi berdan bikine. Belê hevalno. Ême ji me re cih ne girîng e. Em dikarin li mala xwe jî zimanê xwe hîn bibin. Ji ber vê yekê heta ku hûn hewl bidin, heta ku hûn bixwazin vê zimanî hîn bibin, em ê bên berdewam bikin kursa xwe. Mamoste ki diliye mekriye ki bihistin deliye polama biçuke? Vallahi hevalno. Vallahi Mamoste, ez dizanım le. Ezan ana beşim. Belê hevalno. Em ê dûre li ser vê mijara rawestin. Bi rastî jî pêwîst e ku em dirêj biaxivin kê giliya me kiriye. Em ê piştre lêkolînekê li ser çêbikin. Hevalno êdem tê kevin dersa xwe. Ya mama sen jixwam derek mane kam dest bi dersê bikin vana tiştê velane. Belê rast e. Çubuş da. Ta her hafta jimera ne digot em herin sinemayı nekevin dersi. Ve hafta jî dibêje em dest bi dersê bikin. Sen ne Çi? zaman Ki? Tu? Ez. Nakal ki. Ya havalno hûn çi min dixwazin? Tiştekî wisa tune ye. Jixwe ve kesek û vicdanê wan tune be. Kar her tiştî stiyê me rex û bibêj. Belê hevalno. Em ê dawiyê li ser vê pirsgirêka biaxivin û lêkolînekê li ser çêbikin. Lê em gelek derengman em êdî dest bi dersa xwe bikin. Bala min kişan, dayka Fatê hevala zîlan û berfîn nexuyane. Haya we ji wan heye na? Mamoste, hayame jetuna. Ya Mamoste, evvel deriniz zanedin. Ne var borcuna bir yari? Çeteli be rasta. Ha, dibe hevalno. Dibe ku haya wan jê çêne bibin. Ne? Belê hevalno, em dest bi dersa xwe bikin. Berê em ê karê malê çêbikin. Hefteya borî me pênc pêv dabûye. Wenê wan di nav hevokan de bikarbaniya. We çêkirine wisa? Nereye? Kê dixwaze yayekê min çêbike? Eşikam. Tu dikarî? Kê? Apê bişer. Kerem ke. Mamoste bişaftin ango asimilasyonu. Gelekî serdest, gelê bindest bi destê zorê di nava xwe de dihelîne. Çanda wî û zimanê wî qedexe dike dide bîrkirin. Ez mînakek jî bidim bişaftina li ser gelê Kurd
به تکوشین و تفگر آزادی هاتش کننده. Serkeftin. Vallahi bana. Bir şey yapıyor bir şey. بله تو دکاره بنویسینه؟ بله. Kader bir şey. Ya bas bir nazın nevisin. Bir buçuk nevisi ya. Ne oluyor ama? Ulo ulo. شام بویا احوال نابر شفتنا Ya havale halef. Mezek ya mezun deniyiz ha. Allah vere. Mezun bu yani. فرد Havale halef. Mezun bu deniyiz. تکوشینا تا Kalem canım beştir ya. اه Denge tutturna ya. آتش کنندن بخوینه؟ بشفتنا لسر گل کرد به تکوشین او تفگر آزادی هاتیه شکناندن. بله çavtiya rast bakın. Divrade ne tekoşin. Bele divrade şi beri tipaye inaye jiber ku ye niv deng dere. Deng dere ve kut bike ve bike azadiye divrade şi şkenandın. Bele em gerek. سپاس. Spas hoş. Yanın ki duhaz şevke. Bele kerem ki. Minakami mamosta evet. Revşenmiş yani yere civakironu bike civakira ve nişantıda. Minakami mamosta revşengire binamus her türlü dijbere şerif. Az çek mi? Bele kerem ki. Az bakış bakalım. Revşenbire binamus her türlü dijbere şerif. Bele. Gerek spas. Spas hoş. Mamoste. Ben namus işler de boğazın. Raste.
Yani ki dixwaz çê bike? Mamoste ez çekim. Dibe, kerem ke. Mamoste korebûn weke koran li pirsgirêkan dinêre. Ez mînaka xwe jê bibêjim. Ji mirovên korebîn tu xêr nagihe civakê. Dixwazim binivîsînim. Tu dixwaz berê di ciyê xwe de bixwîne? Evet, ez jarê bixwînim. Ji mirovên korebîn tu xêr nagihe civakê. Belê, kerem ke. Ji mirovên korebîn tu xêr nagihe civakê. Belê, belê spas. Ez spas dikim. Belê, mînaka dinekî dixwaz çê bike? Belê, hevalê Mirza. Mamoste peyvên dojeh û bihuştî jî ez çê bikim. Dojeh cehennem, bihuşt jî cennet. Mirov bixwaze cîhanê vedigerine dojehê û bixwaze vedigerine bihuştê. Belê. Berî ku tu bixwîne, em dibra de çewtiyekê rast bikin. Ya du yemîn mînaka te xweştir ji ajo. Ji ber vê yekê ayeke mîn jî bi vê awahî binivîsîne. Mirov ku bixwaze dikare cîhanê vegerîne dojehê. Bi vê awî. Belê, bira dişî. Vegerine Belê. dojeh. Dojehê. Dojehê. Belê. Tu dikar bixwîne? Mirov ku bixwaze dikare cîhanê vegerine dojehê û dikare cîhanê vegerine bihuştê jî. Belê, cîhanê. Belê. Gelek spas. Ez vê bixeyr peyvê me xelas bû. Newsa. Erê mamoste. Belê, êdê em dest bi mijara xwe îroj bibin. Belê hevalno, bi rastî şûn êdî gelekî pêşketine. Em ê îro derbasî mijarek nû bibin. Mijara hokera. Hoker. Mamoste. Mamoste dolarda ve kişmer gotu bu. Okey, var at bir amın. Ya, okey. Mesela to okey, tehi kişan devsler kebri, dikari veki. Hoker. Hoker çiye? Çawa ku hevalnav tên ber navdêra û rewş û hoyê wan ji me re vedibêje
هوکر شیتین بر لیکرا روش و مرجین واج مرود بیشه مامۆستا هۆکەر ما دکارە بێژە هۆ جێلەک کەر کەر یانی دبە هۆکەر جێلەک و کەر هەواڵە چما وتمی چەوت فێم دکن مەگوت کو هۆکر تێن بەر لیکرا یانی تێ بەر کار و روش و مرجین کارش مرود بیشه مامۆستا هەپاس بێ حەملێک بله aynı bak okey işte. Valla bu kemer de ben okey dike ben de sonra kemere kadın utmadı ki. Ev joker. Okey. هەواڵە هۆکر شی ji alî peyvsaziyê ve dibin dibir هۆkerên xwe û هۆkerên nexwe em bibêjin belê hôkerên xwe û hôkerên nexwe هۆکرên me yên xwe çi ne wekî em bibêjin zû ji hêmanekê tenê pêk tê hêdî belê do yan jî hîn wekî din em dikarin bêjin çi par pêş her wekî din em dikarin bi vî awayî gelek mînak bidin vana her wekî ji mînaka jî diyar e ji hêmanekê tenê pêk hatiye gava ku mirov wan ji hevdû bixe wê wataya xwe ji dest bide هۆkerên me yên nexwerûşî ew jî hۆkerên hevedudanî û pêk hatiye wekî di mijara hevalnava deşî medî bû em bi tevahî mînaka bidin hinek jê hinek hۆkerên nexwerû bi alîkariya pêşgiran çêdibe wekî îşev î pêşgirek e hatî ber şevê îşev yan jî îro li bira deşê hatî ber rojê hinek jî bi alîkariya paşgiran çêdibe wekî ser êvarkî di bira de ser êvarkî kî di bira de paşgir e yan jî êvarî di bira de êvar peyva me ye î paşgirek e hinek jî bi alîkariya daçekan çêdibe wekî bi roj bi şev bi hûn dizanin ku daçekek e hinek jî hinek peyv tên ber hevdû ew jî dibin hۆkerên hevedudanî wekî roja çûyî roja borî bi vî awayî em karin gelek mînak lê zêde bikin lê hem xwast bes e yadin em êdin têkevin cûreyên hۆkeran çend cûre hۆkerê me heye kê dizanin Ez karim bêj. em binivîsînin tevde ez jê bibin cûreyên hۆkeran ya yekemîn Hokerê çawanî, belê hۆkerên çawaniyê hokerê demê, ez binivîsînim hۆkerên dermê belê ez karim gişkî bêj mamoste. kî dikarin bêje Gişkî. na ez hevalekî derê gel dixwazim bêje bira bêje yedin ez dikarim belê yanın hۆkerên cih û bergehê Berge. hevalê xeleft dikarin bidarî bike Ya açara tu bibêje tu guhdar nake mamasta tıbilgis az dibem. belê bibêje hevalê xeleft guhdar bike Mamasta hۆkerên pirsiyarî Hristiyanı mamasta belê ez. belê bibêjin Mamasta qet naxebî
Jure u bir akil ezmiya. نه جوره تنویساندن جوره Ez ne beşim? بله بله هوکرین شاریدانه Ya mamosta ez vak kışacı kuzan. ما یک تله هوکرین چندانی او هفرو کرنه Tenha da mı disacı bilgir. بله هوانو جوره هوکرین ما اون هوکرین چاوانیه هوکرین دمه هوکرین جهو برگه هوکرین پرسیاری هوکرین شاندانی هوکرین چندانی و هفرو کرنه از بری جور تشتکی بیشم دنابرا هوکر و هوانا وانده پر هندک جداتی هیه جبر بیه که نمجارک پر زحمته هوکرین چاوانیه یا یکمین ام لسر وی راوستن هوکرین چاوانیه تیم برکار yani teber lekere u çavaniya van jmere ved beje. Mamosta yani o kerri çavaniye çavayı başı. Ne bu hav yani ev rewşa van jmede pirse. Rewşa van jmere ved beje. Em li ser bisekinin aya kemin eve hokerin çavaniye. Weki em gava kud bejin hevala xoşik zû dimeşe. Ha, ev mesela. Divê mînaka de hevala xweşik hatiye ber navdêrê ji ber vê yekê rewşa navdêrê ji me re ve dibêje dibira de xweşik heval nave em jare berê jî dubare dikin balîkariya vê mînakê lê dibira de lêkera me çi ye meşe ne wisa dimeşe karê ku tê kirin dimeşe ji ber vê yekê ev lêker e Kîjan pêv dibira de rewşa lêkerê ve dibêje? Belê? Zu mamosta. Ha, belê her bijî. Min bawer nedikir ku tu pê derxilê. Dibira de zû. Ev hoker e. Ji ber ku em gava ku bibêjin çawa dimeşe, zû dimeşe. Çawaniya wê ji me re ve dibêje. Em fam kir mamosta. Belê, her bijî. Mamoste zayen ci diyare ne wisa? Dibira de hevala xweşik, dibira de veqetandeka zayendan mêst tendiye. Ji ber vê yekê zayenda wê şî diyar e. Lê gava ku em bibêjin, hevala min xweşik dimeşe. Hevala min xweşik dimeşe. Belê hevalno mîneka meydinê, hevala min xweşik dimeşe. Dibira de xweşik hatî ber lêkerê. Ji ber vê yekê rewşa lêkerê ji me re ve dibêje. Dibira de xweşik bûye hoker. Mînaka meydinê de çi bû hevalnav bû. Ji ber ku hatibû ber navdêrê. Dibira de bûye hoker. Ji ber ku hatî ber kar, hatî ber lêkerê. Em çend mînakê dinê bidin û em hokerên çawaniyê xelas bikin. Min mîna şêran berxwe da. Min mîna şêran li ber xwe da. Divê mînaka de mîna şêran hatî ber çi hatî ber lêkerê rewşa lêkerê de çawa berxwe da mîna şêran berxwe da. Bi vê awayî gava ku em pirsê ji lêkerê dikin mîna şêran derdikeve ber siva me. Ji ber vê yekê dibira de bûye hokera çawaniyê. Em mînakek dinê bidin. Bozan bi dizîka çûye bajêr. Çûye bajêr. Dibira de lêkera me çi ye? Çûne ne wisa? Çawa çûye bajêr? Bi dizîka çûye. Dibira de bi dizîka çi didin rewşa lêkerê ji me re ve dibêje. Ji ber vê yekê de jî dibira de jî bûyî hokera çawanî.
Amina kagdine bilin o an ve mücare bakadinin. Şivan bi paşpeki likere suar buye. Mamut da şivan kere. Paşopi. Şivan bi paşpeki yani şey paşopeşi bejin hinek herama. Havas. Likere suar buye. Devra deşi şivan çağa likara xo suar buye. Paşpeki. Bi paşpeki yani bi devra deşi çawaniya leker evet beje. Jiber ve eke devra deşi paşpeki buyi hoker. Beli hevalno ger ve hokerin çawaniye fem kirbin em ve müjare bi kadinin em te kevin hokerin şanidane. Hokerin şanidane şi her uha me de müjara hevalna vade şi di bu. Ev şi nişandana lekere dike. Lekere nişani mirov dike. Divrade taybeti yekeye hinek jet işte dur, hinek şi jet işte nezik nişani mirov dike. Dişte ku dur nişani mirov dike ki janın vısa verre Vulo. u nahavalno vudo. Dişte ku nezik nişani mirov dike ev dur, işte dur. Dişte ku nezik nişandı da uha hani uhaloy. Le vana je verre ulo hani uhalo betir haremkine. Jiber ve ki de zamanı nivski de betir vısa jibot işte dur tep karani uha jibot işte nezik tep karani. Amçan mina kabdin. Uha ki uha khar. Divrade. Uha hati ber lekeri. O nişandana öjmere dike. Uha çabut işte nezik nişandı da. Uha kır, uha khwar. Em lekeri nişandı. Jiber ve ki uha divrade de her du ciyadeşi de bir hoker. Beli avalno mina kakdin yebidin. Min jitere usa negot. Divrade, lekerame ki jane gotine. Divrade lekerame. Karyan, kare kutte kırın. Usa hati ber lekere, o disa lekere nişandı da. Jiber ve ekedi be hokera şanidane. Mina kakdin ebdin. Jim ki dixwaze bide? Hûn dixwazin? Wisa ji me re gotin, mamoste. Were ji min re gotem bibêjin. Em were jî bikar bînin. Were ji min re got. Divrade jî were got nîşan dide. Gotinê nîşan dide. Ji ber vê yekê divrade jî dibe hokera şanîdanê. Hokerên me şanîdanê ev in, tu taybetiyên pir tê tune ye, em tê kevin hokerên me dinê. Hokerên min kîjan e? Hokerên demê. Belê hevalno, hokerên demê. Her wiha ji navê wan şî diyar e ku ev cure hoker dema lêkerê ve dibêje. Mirov ji van hokera derdixe ku ev kar çi wext hatiye kirin. Ji ber vê yekê gava ku em pirsa çi wext Kengi. kengî ji lêkerê bikin wê bersiva ve çi be
هۆکەرن دەمێ بە ئەمیناکە کێ بدن سبێ ئەسێ هەرم با خالتیکا خوێ دفرادە لێکەرامە چییە؟ هەرم ئەم لێکەرە سبێ چه وەختە سێ هەرم سبەیە سێ هەرم دبرادە دەما لێکەرێ سبەیە ji ber vê yekê de dibirade sibê dibe hokera demê kê dixwazim mînakekê bide pir hêsane Ez mamoste. belê Do hevalê min hate bir. belê do hevalê min Hate bir. hate vir em karin mînakek dinê bidin serê sibê diçe kar ber êvarkî têmalê serê sibehê em bibêjin wê xweştir be serê sibehê diçe kar ber êvarkî têmalê têmalê serê sibehê diçe kar ber êvarkî têmalê divrade lêkerame diçe ye divrade hatine têmal serê sibehê diçe kar divrade serê sibehê dema çûnê ve dibêje ji ber vê yekê de dibe hokera demê divrade jî ber êvarkî hatina wî nîşan dide ev jî dibe hokera demê hevalek dixwazim mînakek dinê bidê yana Ez bêjim mamoste me îro pola xwe guhert. belê pir baş me îro pola xwe guhert divrade lêkera me guhertine guhert îro dema guhertinê ve dibêje ji ber vê yekê de îro divrade dibe hokera demê ez bawer dikim ku mijar baş fêm kiriye ji ber ku mînakê we jî xweş bûn em divrade îro mijara xwe yê hokera bisekînin dimîne sê cûre hokerê me vana me hefta pêşiyê li ser bisekinin belê rano mijara me divrada qediya êdêm karê malê bidin we wek her hefteyê 5 peyvê me heye hûnê wateya wan hîn bibin wan nav hevokan de bikarbînin peyvên me ev in peyva me yekem nirx xweza zargotin kevne şopî paşvero belê val hûnê wateya wana hîn bibin Mamoste, Emiro pêşwazî çê nakin? heval no hewce nake em lîstikekê îro çê bikin ji ber ku gelek lîstik îro ser me hat lîstin yani berê em bûne lîstik gavê dema me jî bi rastî nemaye ji ber ku em dereng hatin hexwaz heta hefteya pêşiye bimînin di xêr û xweşiyê de hevalna spas Zıvar. Vara merer kahve bilizim. Peşbazı büküne. Elçê dibe Dîsa dere kamera. Ya lan merer rojname de koyun ya. Şam çıkarım.
بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخمل وروشة شيرين وخشة شيرين وخشة زمان كردي بخوش آوازه لطيف ونازه لطيف ونازه زمان كردي